Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîseke din de dibêje, Dinya ku heger ûda dinê li cem Xwedê Teala bînê qodanê kelmêşê heba, nahişt însanî kafir gupek av ji dinyayê vexwe. Nahişt ew însanî ku hanî diddî Xwedê Teala derkeve. Î hanî Xwedê îna nake, î Xwedê nas nake, î pêxember îna nake, î axretê înkar dike, Nahît gupek av vexwe li dinyayê. Ev dinya kî a Xwedê Teala ne wî çêkiriye. Ew Xwedê mulk e. Ew kanê bê filan kes bimir bimir, sax be sax be, avê tine kanê bê ve mexwe ti ve nexwî. Xwedê her tiştî qadir e. Xwedê Teala dibê heger ûda dilê li cem min heba, min nahişt ew însanê ku diddî Xwedê Teala derdikeve, ew însanê ku îmana xwe bi Xwedê tune, bi axretê tune, min nahişt ku pek av jî ve. Ema Xwedê Teala rizqê wî jî re dişîne. Ema dîsa rehmê lê dike. De eno va ne sîfeta Xwedê Teala ne. Ku eno xerabî bi xerabî bike. Haşa Xwedê Teala. Çi qas tu xerabî bike, çi qas Rebbî xwe nas nekî, çi qas înkar bikî, dîsa rizqê te dişîne. Ema dinya li eno bê qîmet e. Dinya a însanî Xwedê nas nake, ew derdî dinyayê dike. Ema ê axireta xwe, hemê xwe, derdê xwe axiret e, him dinyayê li xwe re dişixule, him li axiretê xwe re dişixule gelê.